Welatekî hêvî lê tê qedexekirin, xewn û xeyal lê tên kuştin, lîstokên zarokan tên dizîn jiyan dikin. Em ji welatê jiyanê ne, ji bihuşta xwedawan ne, lê jiyan li vî welatî tê qetilkirin. Zarok di dergûşan de li ber çavên dayikên dilbihesret tên kuştin, tên şewitandin, tên dizîn û revandin. Li vî welatî ji bo dijmin kuştina zarokekî kurdan serkeftinek e. Ma sînemaya Amûdê tê ji bîr kirin? Ma dozdehê Adarê tê ji bîr kirin? Ma Helebçe, Geliya Zîlan kî yê ji bîr bike? Zarokên vî welatî zaroktiyên xwe de barekî bi qasî welatê xwe di dilên xwe de hildigirin. Hîna zarok in lê dil û mêjiya xwe pir temenmezin in. Zarokên cîhanê bi lîstokên xwe, bi xeyalên xwe yên pêşerojê mezin dibin. Keça bi navê Diana bi temenê xwe yê biçûk dibe şahidê şizma Tirk li ser bajarê Zeytûnan. Bi çavên serê xwe dibîne ku çawa ev dijminê xwînmij baranek ji agir bi ser bajarê Zeytûnan de dibarîne. Bi dehan hevalên wê yên zarok dibin qurbanên hovîtiya Tirkan. Bînê ginda rind bî yanî miteherekê xwe şotêr bî yanî dimeşî yanî wek mêro dimeşî. Yanî mal de hew birêk meselen li hev xisto yanî birêk pê nikonî. Gurî birêk jê mester qotî xwe ji birêk mekentere. Ku ne ez û bavkê em rû niştine birêk pê nikonî. Yanî ew birêk robane hev bi qotê pê nikonî birêk. Yanî şotêr bî, jêhatî bî. Yanî tu Yanî ji malê hez dikir, tiştî malê, yanî ji hevalê xwe hez dikir, yanî ne no zikreş bî, yanî tişt zik do tune bî. Pir hunîn bî. Meraqê xwe bî, digot ekê xwe bielmim, tembîrê xînim. Ekê xwe ê bo to ê bûk to hinê, diçî osta jî ê bûk to hinê ekê em tembîrê xînim. Ê gul xwe ê bûk to ekê bielmim tembîrê, ekê bielmim yanî şofêr bojim. Xwendinî xwe. Min digot tu dar mektebê tu werkî bîr bike. Digot no na bîr nakim yanî meraqê xwe ser hebû. Min digot diyana tu her were tî bîr bike yanî xwendinî te ke tu bîr nake. Digot na. Gofke digot na ev bîr nake yanî herê bixwîne werê bîr nake. Lolê malê bî. Yani çû delolê malê bî. Yani çûke heta mezin delal bî. Demiya şixul dihatim bes serî me bidiya bi serî haletê. Hîn nigav çe dikir dibezî dihat. Cîran digot hev qîzo bes sey te dibînê dibezê tê. Yani çû tabiatê min bi xwe ez qîzo hez dikim di mal de. Yani xwînê min hona dikişînê. Xêr e edim ê hey rast hebe. Ji xwe ji me re dûr naxe. Mesela bikûn ez hatime şixul hatime xweste ez ê xwe kêlek indixînim herim. Ê bê me'an te tiştek bo bû re heye. Bo bû tiştek ji min re veşartî eke bi me de. Wê me'nê qaste xwe li qurtê me dixe. Gol avê herê hendo bibe. Mirek ro digot her dû gende kep avê hendo bibe. Paşa ro dibî malî ciwana min digot welê hendo bibe. Rûna dereng dima min digot tî hendo bibe. Digot no no ne hendo nabim erêke elimî me. Yanî pir fuqare bî, ya pir hunîn bî. Yanî hevalê xwe ji xwe nedêşand. Ya tu bibê hevalê xwe dêşand, cîran dêşand, yanî merî mezin îhtîram dikir. Heta jê çiktir îhtîram dikir. Yanî aîlê me dat rû diniş digot wela qîzî te fuqare ye meselen zirarê xwe bi me nebî yanî yanî îhtîram dikir. Yanî cem min ewa yanî nav xwe ku da ewa cem min dida sergî. Skirinê xwe niyavê rabî, qoçko rabî. Qoçko ro qoçik bî, merî mezin ro mezin bî. Yani her insanekî ro yani tûnik bî. Yani gur insan taqîb dikir gur wî jî nêzîk wî insanî dibî. Yani insan ji xwe nedêşon. Yani hevolî gindî jî hebîn der hebîn hevolî xwe ji xwe nedêşon. Gur yani gur hevoltî xwe nêzîk hevolî xwe dibî. Ferqî diyane zêdetir diyane henîn bî. Henîn bî, zikî xwe birehem bî. Yanî vir vir e diçî min kûn yok vî kosiyekê ro kirine nîşt. Yanî min kûn ya ez şoxil dihatim eratim dibazî. Yanî ne digot mesela onî filon gerek min e mesela tişt gerek min e ha kû çerê tiştekî nedikir. Yanî bi rahatbînê min de hesî. Yanî eba te min ku neke hem kosya vê vexim. Digot anê em tar kosya vê înim bi te dim. Min digot tar hîne. Qisa ver bikte diyane dilî te çi dixwazê ez çi tar hînim digot anê tiştekî min rimîne ez tiştekî naxwazim. من بابر دلیستن لعبه بی زوته ما چعبی خود دو درمان زوته ما شو خو بعد شور در بکر هدی دی ما قیل دلیست زوته یعنی لعب پر بین زوته ما دلیستن بابرو یعنی گروی زوته ما دلیست جی یعنی ندخواست قرنس یعنی خو یعنی دوی لعبه دو یعنی قرنس دیو بکه تم یعنی دل پوک بینه گنده در ابی یعنی ما او دکر ما قرنوس در دکر یعنی وی خو ندخواست با بکه دل پوک بینه خو دل لعبه دابی یعنی ندخواست خورو به اولی خو بکنه خورو به بروکی خو بکنه یعنی ندخواست خورو به به بکنه یعنی پرا در دکات بیری گویش دو دستی مدگر ادوبرم دیکنه یعنی پر حنید بی. Keça çeleng a ku di temenê xwe yê biçûk hîna zaroktiya xwe têr nebûye, hîna ji bêhna welatê xwe têr nebûye, êdî dibe koçber. Rêya jiyanê winda dike. Xeyalên xwe mişext dibin. Rû bi rû tevî gelê xwe rastî zehmetiyên jiyana koçber tên. Wê demê ferq dike ku zaroktî jî li vî welatî berdêla xwe pir mezin e. Û hîna tu zarokê Kurda be barekî din dide ser barê te. Ferq dike ku jiyana bê welat, welatê bê azadî bê wete ye. Zor ku jê hez dikir. Heta cîrana jê hez dikir. Yanî cîrana digot Xwedê ke qîzê te qel mal de tune. Min got çima? Min got qîzê me ye min got xwe diye neye min got der natê derve. Digot tu derve rû dine bila hew jî kêlek te rûne. Min digot bila were rûne. Min ê got tu diye ne were meselen cîrankê te bibînin. Digot ez der natêm. Yo bi kûn ez dihatim yo bi kûn defterek kiribî dest xwe dixwend. Digot tu vî defterî zanî bixwînî? Digot ez de elim im. Gûj zote li Efrîn defter xwe hebî, defter xwe çik hebî, gûj zote yozî dikir, yozî gindî jî yanî ne temam bî. Şexe der dikir, çûçik bî. Min got xêr te şexe der dike û ez yozî hez dikim. Zote gûj em şerê Efrîn em derbasê bîn, şehbo bîn. Gûrû jî zote derbas molî ciwano bî. Molî ciwano jî zote derbas û derê bî. Gûrû jî derbas westo bî. Derbas westo bî zote gûrû jî westo derbas westo bî xwendinê xwe jî derê xweş bî. Xwendinê xwe derê xwe didî. Daro bî min jê pirs kir min got gûrî tu xwendinê xwe derê xwe dibînê yanî min got tu xwe pêş dixê tu xwe pêş naxê. Gûrî got xwe pêş dixim min got orta yanî ew fikir gerek e ew gerek e. Hani o qad gerek gurî wan xwe pêş xin. Diyana bo me pir meraq kir em bixwînin. Ez hatim cem dêkê xwe bavkê xwe bo min got em kerin mektebê. Ê got hûn dikanin herin mektebê. Min got em karin bixwînin der bikin. Got erê. Robê wekî wextekê em bi hev re diçîn mektebê me dixwend. Me osta dibirin, me ostê yekî û didiyê me bi hev di re birzate. Em bi hev re diçî mektebê der dikir. Min vê re digot meselen tu xêr waqo ecele dikî xelas ne mamoste tiştek doyî me dersek doyî me em ê bi hev re bixwînin derbas kin. Biskinin heta rûyê din mesela rûyê du saet sê saet me osta dibirin der dikirin. Digot dihot mal digot tikê disa ber me bielmînê. Te diçî mektebê xwendî mê xwe nexwendî. Digot kê ber me bielmînê. Min ê ber bielmando der bikiro ê paşê ji niva biçiya ê bîbarî disa bihata. Min digot ne bes e xas cokê wela xas qutuq serî me ber êşî. Em ê bixwînin bi hevdu re em kê tim bixwînin mekteb rê sê çar saet din em kê bi hevdu re derbas bikin. Robî got ez kê osto bixwînim. Derbaz osto bî. Yêne meraqê xwe çi bî we çaxê? Yêne wek şerê Efrînê yek hew koçbero dî. Ê didiyê jî ez bêm yêne destpêkê xwe naskirinê ye. Min wan mulahaza kir cem xwe da. Babolê xwe bim destpêkê perwedê ê sifteh çişkî pê çetin bî. Yanê zehmetî dikişand. Îro zarokek ji malê bavê xwe derneketî. Yanê cara jê dûr neketî. Wextê vê dûrkirinê, vê dûrkirinê çişkî astengî kişand, hat kevrek bi xwe re aniyatî. Di wê perwedê de pênc rû de kevrek xwe ecibandî. Hat rûnişt, got baba min got ha. Got min biryarê xwe stand, min biryara stand dîsa hevala nebirim. Got tu biçûk e. Got ecebeke çi wextê mezin bibim. Bes rabî biryarê xwe çû stand, ina hevala jî wek tekmîl da gînde, got here malê ciwana dewam ke. Salekê malê cîhana dewam kir, taban di di vê salê de ge meşek bî, ge şehîdek dibî, diçû. Yanê çûbî, tebîetê xwe çûbî. Rast e dayikê digot ji hundir dernediket, rast e. Bes piştî perwerdê di malê ciwana derdiket. Birekî xwe diçî malê ciwana, ge meşek bî, ge tiştek bî, şehîdek bî, çalakîk bî, di wê evê de karî xwe dikir û dihat malkê xwe, dihat yanê malê xwe. Ji xwe xweş bî. Yani çûyene wextê dimeşî dibê xêr dûr xwe nanirê. Hana pişî xwe dinirê û dimeşê. Ne eno kesî dûr xwe nabînê. Yani wek hirmetek yani hebî duya wê de. Keça ciwan Diana weke jineke ciwan lêgervana rastiya civaka xwe bû. Li kesayeta Kurd û kurdewerî digerî. Dixwast dîroka xwe, çanda xwe ango dixwast xwe nas bike. Ji bo wê jî didît ger mirov xwe nas neke wê li ber bayê tunebûnê ve biçe. Mirovê xwe nas neke, bi taybet ciwan û di nav de jî jina ciwan wê nikaribe li hember ferasetên çewt jiyan bike. Her wiha di jiyana xwe de xwedî rihekî paqij a hevaltiyê bû. Û di her gaveke xwe de nirxê rihê hevaltî diparast. Bi her kesî re heval bû, hêz bû. Yar demî sene bi kete xwe çêkir pir xweş dibî. Em na ger me bi kete xwe çê nekin xweş nedibî. Bi rastî na pir xweş bû. Lê dema kar û xebat bê teredûdî dibû xwedî berpirsyarî û cidiyeteke mezin. Ev yek jî dibû jêdera îlhamê mîna asoyan dibiriqî. Tevî hemû dijwariyan Her rû li kem bû, weke tava li berbangê hêltê. Perwerdeya ziman ji bo xwe têrker nedît. Di rojeke dîrokî de weke bersiva ferasetên kevneşop û paşketî, Biryar da ku şopa lêgerîna kesayeta xwe li cihekî din berdewam bike. Di heştê Adarê de bi sozdariyeke mezin tevlî akadamiyê dibe. Bi dilekî germ, moraleke bi eşq, bê teredudî gava xwe ya herî pîroz ber bi jiyana azadiyê ve, ber bi dîrokê ve davêje. Diyana keça dilwêrek çû lêgerîna dîrokê bike. Li wir li akadamiyê weke zaroka nû ji dayîk bûye. Dixweze her tiştî yekser nas bike. Dora xwe her ji zanista civakî, ji çanda bav û kalan û çanda wê, her wiha ji felsefeya jiyanê û her wekî din bê westan dadigirt. Stakê gende tam dixwest ropûr der yozmîş kiribû. Daro biya min jê pirs dikir min got yani wexto ropûr daro yozi dike min got tu çi yozi dike der dike. Yozi dikir ser serûk der yozi dikir ser şehîdo der yozi dikir. Daro bî gur wî zote kutobî serûk tîno gur wî jî zote yozi dikir yani dehkirinê ginde taqîmê ginde gur wî yani zarur dikir der dikir yozi dikir. Zote gur wî yani Yani ew xwe pir ser xwendinê yani pir dixwest xwe fêr xwendinê ke û tembîrê ke. Min got Kurdê qîsa min diyane çûye neçûye. Got halo min got ha. Got diyane xwe pêş xist. Wextê ku xwe pêş xist, yane bihesibîn şiqinek ne di zikî min de hene wekî wek gulek vebî. Yane em pirastî em kêf xweş bîn yanê. Neka însanek wextê dibê hîro keçikê te xwe pêş xist, pirastî me re kêf xweş dibe. Diyana Delala Efrînê ya ku her dixwast zû mezin bibe, ji bo xizmeta civaka xwe bike, di pêşketina civak û gelê xwe de cih bigire. Lê dijminê xedar li akademiyê li Hesekê bi hovîtiyeke mezin Diyana û çar hevalên wê yên perî kirin armanca firokeyên xwe yê bêmirov. Li wir Diyana û rêhevalên xwe ketin dilê gelê xwe. Diyana zû mezin bû û bû stêrkek li ezmanê welatê rojê û bû gulek li baxçê ronahiyê, bû şehîda lêgerîna rastiya kurdeweriyê. Şehîd ket li Hesekê, li Şemûkê. Sa tu çû li mektebê xist. Yanî balê xwe pê de. Yanî em bêmin şoreşger bo, bi sîlahek dest to bo. Li ser sînor bo. Me yê bigot tu welle hînî li eskerikê xistî. Em li dibistanê de ne. Demê te got dibistan yanî zorûk tê de ne. Yanî emrî xwe çi bû yanî. Daw pênc salî, daw şeş salî. Ne giştî mecalê şoreşgerî yenê. Ne giştî mecalê hîn xwe doxrin nas kê. Rêkê xwe rast û çep ji hev derxê. Çûn mektebê xwe sota heval gindî jî di wir de şehîd ketin. Çar heval şehîd ketin di wir de. Û pê re jî yek din jî şehîd ket. Bî pênc heval di wir de. Berê şehîd bikefê bi saetkê. Berê şehîd bikefê saetkê birok li cem bî. Digo baba çûm cem. Got tişt nadan min. Bîranî. Min gotî diyana xet bi tiştê didê min. Dibe nizam. Esker te ne. Sote pê gindir sote bi saetek neçû. Hewa şehîd ket. Digot tembîr dest bû. Tembîr dixist tim kulomê ez kurd. Rojên berxwedana me Dayika Mazlûm û Kemal Xîrî me Leşkerê rojên berxwedana me.